وەکی تێزانین دۆهیواری دە سەعاتێن شەڤێدا سەعات 12 شەڤێ دەوڵەتە تورکیا داگیرکەر دەست بە ئێریشا لەسەر چای شنگالێ کرد. دە ڤان ئێریشادا سێ جیهێن لە چیای شنگالێ هاتن هەدەف گرتن. جیهێن ku هەدەف هاتینە گرتن یەک ji wan çêlmêraya cihekî ji civaka êzidî re ji miletê me êzidî re cihekî pîroz e qubê me li wê derê ne, yek jî baraya kora simoqê di wê derê zehmanê me li wê derê heye û yek jî geliyê şilo ye. Di van her sê cihên me yên pîroz şervanên eniye beşê parastina van cihên pîroz dikir ji ber wê ew der hatin hedef girtin. Wekî çawa dewleta Tirk di Efrînê cihên êzidiya hedef girtin, îro di Şingalê jî ew cih hedef girtin. Lê em karin vê bîjin di sala 2014 de demê ku Daeş êrişî Şingalê kirî bi desteka dewleta Tirk Daeş hata avakirin û hata damezirandin. Tiştê ku Daeş nikarî bû li Şingalê pêk bîne, tiştê ku nikarî bû bika armanca xwe, îro dewleta Tirk bi şerê xwe hewayî dixwaze gelê êzidî ji axa Şingalê dûr bide. Wek tê zanîn di van demên derbas bûyî de taybet di rojê derbas bûyî de miletê me êzidî berê wî di xaka pîroz bû, berê wî di çayê Şingalê bû, miletê me dixwast vegerî ser cih û warên xwe lê rabûn îro ev êrîş li ser çayê Şingalê li ser axa pîroz çêkirin da miletê êzidî venegeriye ser axa xwe. Ev êrîşa ku kirîn êrîşekî berfireh e ser xeta tevayî Başûrê Kurdistanê û ser xaka Iraqê tête kirin. Ji ber wê em bang dikin di hikûmeta Iraqê gerek di vê noxtê de hikûmeta Iraqê, hikûmeta Başûrê Kurdistanê bêdeng nemînin, bêdengiya wan gumana me re çêdike ku ew jî di vê noxtê de bi dewleta Tirk re şerîkin. Ji ber di dehê vê hezêranê de serokê istixbarata dewleta Tirk serdana Bexdayê kirbû û bi rêveberiya Bexdayê re rûnişt bû. Ji ber wê ev hatina wî û ev êrîşên ser çayê Şingalê çêdibin, ev hemû jî planeka pêk ve girêdayiya dixwazin miletê êzidî ji vê derê dûr bikin. Ji ber wê em ji her kesî re bîjin me di vê derê xaka xwe rizgar kiriye ku em tîde bi serfirazî û azad tîde jiyan bikin, ne jî em pêşkêşî dewleta Tirk bikin. Eger ew çi qasî êrîşa bînê û li ser çayê Şingalê êrîşa bike wê dilsoziya me, girêdanbûna me, vegera me ya ser axê wê bitir bi axa me ve ête girêdandin. Em bang dikin wekî rêveberiya xwe ser a Meclisa Şingalê li hemû êzidiya bê firq û cidatî. Ev êrîş îro ne li ser cihekî siyasî ye, ev êrîş îro di ser koka êzîdxanê ye. Lazim bê em bizanibin wextê ku di welatê xal ta êrîş çêdkirin wî demî partiyên siyasî û hezbên siyasî û fikrên siyasî nebûn. Hedef û armanca wan qirkirina vê olê ye, tinekirina vê olê ye. Em wekî rêveberiya xwe ser îro di saet 5 di gora dema Iraqê di bajarê Sinûnê em ê dest bi çalakiya bikin wê di vê heftiyê de plansaziya me rêze çalakiyên me wê di berdewam bin hetanekî ku hikûmet helwesteke xwe diyar neke em ê nesekinin. Em dubara bang dikin êzidî hemû di vê xaka xwe pîroz xweyî derkevin. Mesela ne meselên siyasî ne, eger em ji van êrîşa re bêdeng bimînin, em ê ji gelek tiştên dijî re bêdeng bimînin. Ew çendê êrîşa bikin, em ê li nava devê wan de em ê bibin saçma, em ê dinanên wan bişkênin, em ê terka axa xwe nedin. Em êzidî bi sozin, bi biryarin, em ê terka axa xwe nedin. Heftî û du fermanên ku we anîne serê me, kalkên weyên Osmanî anîne serê me, em ji vê derê xud nekirin û jî îro me ji vir xud nakin. Ji ber wê lazim bê Iraq, Parlemanê Iraqê, siyasetmedarên Iraqê, Hizbên Kurdistanê de, partiyên Kurdistanê de heyin, kesayetên demokrat, herkes li vê noxtê xweyî derkevin. Ev êrîş êrîşekî li ser tevayî Başûrê Kurdistanê ye. Eger hikûmeta Başûrê Kurdistanê vê êrîşê wisa negirê dest wê
تشتێک و دەوڵەتە ترکت خواست سەرانسەری ڕۆژاوا پێک بینێ ڕۆژاوا سەرانسەر داگر بکە وێ باشووری کوردستانی داگر بکە لازم بێ گەلێ مەیە باشووری کوردستانی ڕابە سەرخوا گەلێ باشووری کوردستانی گەلێکی خودی ڕاپەرینە و دیرۆکاوی دڕاپەرینادا گەلێکی دەوڵەمەندە گەلێ باشووری کوردستانی ji dagirkeriya dewleta Tirk re êdî lazim bê bîjê bes e em êdî vê dagirkeriyê qebûl nakin hinek mislihên partiyên siyasî em qebûl nakin em pêk re di vê axa pîroz di vî gelê pîroz xwedî derkevin em bang li hemû êzidiyat kin seranserî dinyayê taybet şingalê îro saet 5 tevlî çalakiyê bibin.